Denava Kurda da tê gotin aqil taca zêrîn li serê her kesî nin. Aqil çi wextê di taca zêrîn? An jî aqil tenê taca zêrîn tajik ji taca agir jî yan na. Li gorî baweriya min du cure aqil heye. Aqilekî ji taca zêrîn e, aqilekî ji taca agir e. Yani kizotek ji kizotê agir e. Ew aqilê ku dünya te tê ki xizmet axireta te tu dünya xwe axiretê qezenc bike ew aqila aqilekî zêrîn e. Li serê her kesî nîne. Aqilê ku axiretê bi te bide ji bîrkirin sivê heta nêverê tu ji bo xatirê menfiata dünyayê kiricaliya dünyayê bixebite qet nefsa te axiret nekebîrete tişê de menfiata te de bi te bide ji bîrakirin ew aqila ne aqilekî zêrîn e aqil kizotek ji kizotê agir e. Mesela Xwedê Teala yek jî navê Xwedê Teala heq e. Çarçoba heqî Xwedê kişkirî. Pîvanê heqî Xwedê danî. Eger tu li gora em bê Qur'anê çawa behsa heqê kirî tu heqê naz bikil heyeta xwe tetbîq bikil bi heqî jê xwe bigire ava hişmendiya te aqilê te li gora di bin sîwana Qur'anê da mezin bîyê te ava kiriye ev aqila hanê ne aqilekî rihmanî ye aqil taca zêrîn li serê te ye lewra tu dünya xwe dike xizmeta axireta xwe bi dünya axiretê qezenc dike. Na eger tu pîvanê Rebbanî ji bîr bike Qur'anê ji bîr bike tu nefsê xwe hewa xwe şeytanê xwe tê ki îlahê xwe her tiştê di xizmeta te da bilxweşiya te here di bercewendê tê siyasî û aborî da bi tu heq qebûl bike tiştê ku heq be ji serî sed heq bi tu heq qebûl bike wê wextê te nefsa xwe kirî îlahê xwe tê pîvanê îlahî hiştiye te axiret bi derdayî te bi dünyayê girtî. Ev aqila ne aqilekî zêrîn e aqilekî ji taca narîn yani agir e û te müstehiqê ezabê cehennemê müstehiqê xezaba Xwedê Teala dike. Her wisa temamê mijarê têkiliya wê bi jiyanê we heye li gora vêya qiyas bike û aqilê xwe bide serê xwe hişê xwe bide serê xwe bira hişmendiya te şexsiyeta te li gora vêya werperwerdekirinê ne li gora nefs û şeytanê te.